Guhdarên Dengê Hêvî FM yên hêja û delal dema we xweş bê di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em mêvanê Diktor Mehcûb Mer'ê ne yê pispora di nexweşiyê gurçika de. Yê di vê xelekê de wê ji me re behsa nexweşiya fetiq bike. Dem baş Diktor. Ehla û sehla, bi xêr û selamet, ser çavan. Diktor nexweşiya fetiq çi ye? Nexweşiya fetiq li mentiqa me gelek hene. Ev mentiqa li êrebiyê cem însan dûr e weka kîskekî derdikevê û girêkeke wilo warmekê derdikevê û carna jê xwe diberdê heta bi sefan û carna nagihê sefan. Em dibêjine vê halê fetiq. Fetiq cem zaroka çêdibe, cem mezina çêdibe, di hemû emra de çêdibe, cem pîreka çêdibe, cem zilama çêdibe. Bêhtir di emrê zaroktiyê de li cem zaroka çêdibe yê kurik. Û di mezinbûnê de jî bêhtir di emrê mezina de ew jî cem zilama bêhtir cem pîreka çêdibe. Ev em bi jimanê fetiq el îrebî. Divê di vê nuqtê de gelek ew kutle yan werem di nahiyê îrebî de ku çêdibin yan û dikevina sefan de yan ne şert e fetiq bin. Halatin dî hene dibêjine wanê qîlê me'iyê. Qîlê me'iyê av dikevê yan heblê menewî de yan dora xisiyê de. Carna jî nexweşîn hene, nexweşiyê ne baş in, kutle ne, seretanat jî di mentiqe di sefan de çêdibin, hişk dibê û diwerimê ji ehel we ye fetqa û şiklekî muteexir pê dihsin, dibîn talî dibînin ino ev ne derket werim û ne ne fetiq. Halet nedî hene, carna jî ehel dibêjin jinûka me lê aniye der fec'eten xuya kir û êş gelek çêdibê. Di vê halê de ev ne carna dibê înfîtal xisiyê jî di vê haletê de weka wilo werim çêdibê di kîsil sefan de. Carna jî di emrê piçekî mestir de yan ne şertik jî carna jî îltîhab di xisiya û berbex çêdihê ew jî werim dikevê sefan de bes di vê haletê de heraret tê ser nexweş û weke bi kurmancî dibê tayê sar û germ tênê de herqa bewliyê çêdibê nexweş wed'ê wî ne piçekî wilo ne baş e. Hal el amme piçekî ne baş e. Diktor sedemê vê nexweşiyê çi ne? Esbabê esbabê fetiq hinek jê hene yê ê got zaroktiyê de çêdibin. Qenatek heye dibîne qena el qenat el gumdiyê tonika vaginalis dimênê vekirî di neqeba zik de û sefan de di neqeba wê û xisiyê de. Evna Di emrê kêmî emrê salekê de gerek e ev qenat were girtin. Cem zarokna jî ev qenat dimênê vekirî, ev dihêlê ku bibe fetiq yan qîlê. Sebeb nedî hene bîkûn sebebê teşrîhî du'f di erdiyet el hewd de heye, erdiya qenat li erebî em dibêjinê de, ew jî dihêlê ku fetiq çêbibe. Bes esbabê musaid hene, mesela zarokin hene gelekî digirîn tebîeta wa yan bi sebeb meğas el welîd war çêdibe yan nexweşîn war çêdibe yan zikêş daîmen digirîn ev dihêlê muehebe ku fetiq çêbibe ji ber dext zik de zêde dibe û dibe fetiq hino hino maa murûr zemen. Bes berê zarokin jî hene ew jî digirîn û ew dikin bes fetiq bi war çênabe bîkûn evê go fetiq bi war çêdibe qenat li rebî cem wanê erdiyet li qenat duaf pêre heye teehub pêre heye. Cem mezina bêhtir go dirajina barê giran yan kuxik go kuxikeke muzmin hebê yan imsak muzmin hebê Ev hemû dihêlin ku nexweş xwe dijdênê û dext di hundirwê zik de zêde dibe û dibe fetiq bi war çêdibe. Doktor çareserkirina wê bes hema emeliyatê cîrahî ne an bi dermana jî diçe ev nexweşî? Fetiq çara wê ne ji xeyrî emeliyatê cîrahî pê ve nîne. Bi derman fêde nadê nexweşa û emeliyat cîrahî hesren divê cîrahî bê heta rehet bibe. Parastin jê re heye? Parastin di emrê piçûk de parastin jê re nîne. Di emrê mezin de parastina wê ne divê însanê ku kuxik bar çêbê mualeca kuxikê bike, imsak bar hebê mualeca imsakê bike, nexweşê xitiyar ê zilam prostat bar hebin mualeca prostat bikin ji ber ew jî dihêlê xwe bijdênê û dext di zikê de dirê bilind dibe dihêlê fetiq bar çêbê. Baş e doktor em gelek spasiya te dikin. Ehla û sehla gelekî bi xêr û silamet ser çava hatin.